Tertîbat nehatin kirin, ne li gor sozê hatin dan. Sozê hatin dan wê teşkîlatin çêbibin, wê merhela întiqalî çêbibe, wê lijnak mueqet ji bo îdara vî welatî çêbibe. Lê xuyayê tiştên çêdibe tev di bi lewnekî. Îdara xwe ava kirin bi lewnekî. Cemaetê HTŞ'ê û agir di dê dijî xistin nav Emşat û Hemzat ew jî nefsa wî lewnî. Mu'temer Nesr çêbû, teban Bakur Rojhilatê Sûrî, Rojava, Qesede, Mesede nehat dawkirin. Îro tehdîrat dibin li canê xwe yê tehdîrî çêkirin, car di Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevayî û Rojava yanî Kurd tehdîden nehatin dawekirin. Em Sûriyek demokratî piralî dixwazin. Em Sûriyek ne navendî siyasî dixwazin. Mafê pêkhatê di hundirê welatî tev dibê parastin. Di hundirê wê de mafê miletê Kurd li pêşiya wê mafê miletê Kurd. Zimanê me zimanekî serekî di hundirê vê welatî dibê qirar pê bibe. Tehmîşa miletê me, miletê me wek şe'bekî, wek gelekî, wek miletekî jiyana wî li ser xaka wî ew jî dibê qirarek destûrî pê bibe.